Li ser projeyê kêmkirina rêveberiyên hikûmî li sinorê parêzgeha Duhokê ta niha bi tenê du rêveberiyan yekgirtiye û di dahatî de wê rêveberiyên din jî bigire. Yekgirtû Îslamî Kurdistan ku di niha de xwediya 25 postên hikûmî ye di hikûmeta xwecî ya Duhokê de. Li goreyê zanyariyan wê beşek bi pişka Yekgirtû Îslamî Kurdistan ber bi projeyê kêmkirina rêveberiyan bikeve. Yekgirtû jî dibêje divê layenên siyasî li ser vê yekê rêk kevin û di berjewendiya giştî û çaksaziyê de be razî ne, lê pêçewane jî gotina xwe hene. Digel danûstan bide kirin, Encûmenê Wezîran vê bide behskirin, xwe evê taybetmend digel bêne behskirin, heta layenên siyasî jî vê bide behskirin, çi gendek ji wana pişka wana digelek şên bijin rêveberiya da. Lewma diyar e li parêzgeha Dogê heta nûke êkî rêveberiya hatiye behskirin ku bide demişkirin gelê kadî ema evê dî hemî pêşniyarên hêjta nebûne biryar. Her wextê bi te ev biryar wê gavê dê axivina me wek wê li sem Kurdistan me axivina xwe hebidin. Parta Demokrata Kurdistanê di wê bawerê de ye ev projê çaksaziya hikûmetê ye û divê hemû aliyek pabend bin û qurbaniyê bidin û tu aliyek jî jê zerarmend nabe. Demê tu hikûmetekê terşîqê dikî ne meremeka siyasî li pişt e belku meremek bo ye bo pitir terşîqkirina hikûmetê bo pitir kêmkirina Bijîn ev mesrûfatê di hikûmî jî. Lewra ez bawer dikim vê kêmkirinê jî da bo kêmkirina rêveberiyan jî da li parêzgeha Duhokê jî qabilî giftûgokirinê eger hat û layenekî xedere lê bibîtin ev e. Di niha de nehatiye zanîn wê çend rêveberî werin kêmkirin li sinorê parêzgeha Duhokê. Li goreyê zanyariyan li astê perwerdê perwerda Zaxo, Şêxan û Şingal wê bimîne. Û her yek ji rêveberiya ragihandinê û çap û weşanê jî wê bikeve ser rêveberiya rewşenbîrî. Bi vî awayî be beşek ji postên Yekgirtû Îslamî wê ber bikevin. Ev yek jî di demekî de ji sercemê 25 postên Yekgirtû bi tenê heştan niha dest bi kar kiriye. Ji Dihokê Xetab Omer, NRT.